Rêveberiya Xweser û parastina rewa mafê me yê herî bingehîn e û em dest ji mafê xwe bernadin. Bawer kin Botan bi ser bikeve dê hemû mirovahî ser bikeve. Ev gotinên Hevseroka Meclisa Gel a Silopî Bakîze Neyîren di reportaja xwe ya dawî de wiha bang kiribû, Berxwedanên rêveberiyên xweser bersivek bû ji siyasetên îmhayê yên dewleta Tirk re. Berxwedanên rêveberiyên xweser ku ji Varotiyê dest pê kir, Botan, Mêrdîn û Amed jî girtin nava xwe û li hemû Kurdistanê belav bûn. Berxwedanên rêveberiyên xweser mohra xwe li salên 2015an, 2016an dan. Dewleta mîtînger ji bo gelê ku vîna rêveberiya xweser derxistine holê dîl bigire, destpêkê êrîşî jinan kir. Di nava wan jinan de sê jinên rêveber hebûn, Sêvê, Bakîze û Fatma. Endama Meclisa Partiyê ya Partiya Herêmên Demokratîk Sêvê Demir, Endama Kongreya Jinên Azad Fatima Uyar û Hevseroka Meclisa Gel a Silopiyê Bakîze Neyir di çarê Çileya 2016 an de ji aliyê dewleta dagirker ve hatin qetilkirin. Şahidên bûyerê diyar kirin ku Sêvê, Bakîze, Fatima û ciwanê bi navê Îslam Atak ê li cem wan ji aliyê erebeya zirxî ya polîsan ve hatin gulebarankirin. Destpêkê her çar birîndar bûn, paşê jî hatin qetilkirin. Rêvebera doza mafdar Bakîze Neyir, Bakîze 24 salî bû. Li navçeya Silopî hat dinê û li wir mezin bû. Di temenê biçûk de barê malê yê madî û manewî girt ser milê xwe. Bi salona kuafêrtiyê ya ku vekirî piştgirî dide malbata xwe û li aliyê din jî erkê Hevserokatiya Meclisa Gel a Silopiyê girt ser milê xwe. Bû rêvebera doza mafdar a gelê xwe. Dewleta Tirk di bin navê Plana çokşandinê, polîtîkeya qirkirinê li dijî gelê Kurd dabû destpêkirin. Li dijî vê jî gelê Kurd berxwedana rêveberiya xweser dan destpêkirin. Bakîze Neyîr jî di nava vê berxwedanê de cih girt. Wek rêvebera gel, mal bi mal, kolan bi kolan bû parçeya berxwedanê. Ji girtîgehan ber bi aniyên pêş, Sêvê Demir 42 salî bû, li gundê Sûtê yê navçeya Savur a Mêrdînê ji dayik bû. Hîn di temenê biçûk de zilma dewletê nas kir. Ji ber heman zilmê ji warê xwe hat sûrgûkirin. Li bajarê Tirkiyeyê Manîsayê mezin bû. Piştre vegeriya ser axa xwe û di şaxê jinê yê HDP'ê de bi aktîv dest bi siyasetê kir. Di sala 2009 de hat girtin û 5 sal di girtîgehê de ma. Dema di girtîgehê de bû, di sala 2012 de 68 roj beşdarî greva birçîbûnê ya ji bo tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan bû. Piştî ku ji girtîgehê derket, têkoşîna xwe berdewam kir. Di adara 2015 de di xebatên amadekariya çaremîn çalakiya navnetewî ya meşa jinên cîhanê ya li Nisêbînê pêk dihat de cih girt. Di berxwedana rêveberiya xweser de derbasî Botanê bû, aşiqê axa Botanê bû. Li ser wê axê rêveberî xebatên jinê re kir û di aniyên pêş de yên berxwedana rêveberiya xweser de cih girt. Xebatên jin ên rêveberiya xweser Fatma Uyar 28 salî bû, li Qontara Çiyayê Gabarê li gundê Duhokê ji dayik bû. Ji ber zextên dewleta Tirk neçar ma ji gundê xwe derbikevin û bi malbata xwe re koçî navenda bajarê Şernexê kirin. Di salên 2000 de li Şernexê beşdarî têkoşîna siyasî bû û destpêkê tevlî xebatê ciwanan bû. Di 2009 de hat girtin û sê sal û nîvan girtî ma. Piştî hat berdan li Botanê dest bi xebatên xwe kir. Bi awayekî aktîv beşdarî berxwedana rêveberiya xweser bû. Li Silopiyê weke endama Kongreya Jinên Azad xebatên jinê dimeşand. Sêvê, Fatma û Bakîze bûn sembolên berxwedana rêveberiya xweser ya ku merheleyeke serhildanên li dijî dagirkeriya Tirk li Kurdistanê bû. Wan jî wek ên ji berî xwe û ji piştî xwe re mîrasek girîng ji têkoşîna jinê re hiştin, sê jinên azad, berxwedana sê jinên aşiqê azadiyê, xwişkên Mirîbal ên ku dîktatoriya faşist a li Komara Domînîk di 25 ê Mijdara 1960 an de qetilkirin li bîr anîn, berxwedana sê jinan, Mîrasa sê jinên di nehê çileya 2013 an de li Parîsê hatin qetilkirin, yek ji damezrînerên PKK Sakîna Cansiz, Nûnera Kongreya Netewî ya Kurdistanê Fîdan Dogan û endama Tevgera Ciwanan a KNK'ê Leyla Şaylamez tên bîra mirov û li Kurdistanê berxwedana jinên bi qîra sê jinên azad didome. Wek Hevseroka Partiya Pêşerojê ya Sûriyeyê Hevrîn Xelef, endama Edaletê Eqîde Elî Osman, Yadê Eqîde û şervana YPJ'ê Amara Rênas ku ew jî dema li dijî êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li ber xwe dan, hatin qetilkirin. Ji ber ku desthilatdariya mêtînger a faşist a zilam dewletê ji berxwedana jinê ditirsin destpêkê êrîşî jinê dikin. Ji ber yên ku serî ji dewleta faşist a zilam ku bi serîtewandinê dager dike netewînin tên jinin. Tenê jin dikarin desthilatdariya wan birûxînin bi mîrasê berxwedanê û hezkirina azadiyê.